Fanos. Weke îro tê bîra min. Fanosa wê ya êvaran ji kuçeyên gundê elektrîk lê nebû ra dibû çira. Min nû bar kiribû û min xelkê gund hîna baş nas nedikir. Hema ku dibû piştî şîvan, dawa wê noqa wê ya qalnpêçayî, çarka wê ya spî li ber fanosa destê wê de liv nav dariyê dixist. Tevî ku têra xwe qelew jî bû, weke keçika xamet beziya. Hîna dengê teqeriqa şimka wê li ber guhê min û şewqa fanosa wê li ber çavê min. Xaniyên gund yên yekqatî ji kelpîçan, darên tûmê wan bi ser hewşên ku dora wan bi keviran hatibûn dorpêçkirin diketin. Yê me, me hîna ne dîwarê hewşê lê kiribû û ne jî terhikên daran çandibûn. Bavê zarokan roj diçû hemaltiyê û yê min jî ji aliyekî ve dirûstkirina malê, ji aliyê din çavê min zarokan. Êvaran bêyî li nav kufletê xwe rûnim, ji min re bûbû meraqek. Hema ku min pêjna wê dikir, min serê xwe di şibakiyê re derdixist û heta ji ber çavan winda dibû, awira min fanûsa di destê wê de. Û rojekê min nema debare kir. Wekî her êvar zû de bû pixe pixa bavê zarokan. Min her du zarokên xwe yên piştikê hev, tenişta hevdu kire nav bîna wan û ji wan re got, Ez ê bêhnekê herim mala cîrana, heta ez werim deng nekin. Û bi dizîka min da dû. Dîtina min dît qete malekê. Qederekê min ji xwe da ber hêtekê. Dema ji hundir derket bi tirs min xwe nepandî kir û xwe li ber hêt milisand. Heta kete mala din bêyî bi min bihisê ez jî tu. Piştî bîskekê ji wê malê jî derket û heta deringiya şevê vî hawî. Ew ji malekê kete maleke din. Ne kêm ne zêde. Di her malê de piştî qederê bîskekê dima derdiket diket maleke din. Û yê min jî destê min li ber hilkelka devê min ji ber anîşkên dîwaran bi nependî ez jî li dû. Min dizanîbû ku niha zarokê min dikirin kalekal. Lê meraqa min nedihişt ez ji dû biqerim. Te digoqay êvaran hemû derî ji bo wê vekirî diman. Bêyî li derî bixê cih de diket hewşa malê. Lê heke derî xilqandî bûya bêyî li derî bixê xwe ji ser hêtê di hewşê re diavêt. û derbasî hundir dibû. Ya ecêb jî ew bû. Te diqay hemû qifletên malan bendê bûn. Hema ku dida devê derî, zarokên malê ji dayik û bavê xwe re diqîrandin û digotin, Xaltîka rewşê hat. Hîna gotina xwe ya êvara û bixêr temam nedikir, sermiyanê malê bi kêf û eşq ew keremê hundir dikir. Şev giran dibû. Êdî tirs û şerma min ya ku wê hinek min bibînin, wê dûvikan bi min ve bizeliqînin û tiştên nerî wê bixin stûyê min dabû ser meraqa min. Ji xwe min xerîbê gund. Hema min xwe li starê girt. Ji kolanên tikî tarî yên gund bi bayê bezê min berê xwe da malê. Lê hişê min hîna li ser jinka fanos di dest de. Dema ez hatim malê zarokan ji zû de bû heft xewnên miriyan dîtibûn ji xwe. Bala min ne li xewê ne sa zarokên bêvir razabûn. Wekî herê var li ber şibakê, çavê min li fanosê. Dîtina min dît fanosê Ji nav tariyê şewq da û ber malê va girekira wê. Bê xwe biawqînim hema çi bûm li ber sekinîm û ji bo axaftinê mahneyekê geriyam. Min got, Ez cîrana te. Hîna ez nekaştibûm navê xwe bibêjim, fanosa destê xwe da hinekî ber hewa xist. Li rûyê wê yê guloverî bi goşt da Bi şirîneke tinaskar, bi gotineke ji xwe ewle got. Ez dizanim, ji êvara Xwedê ve tu li dû min digerî, we nû bar kiriye gund. Û ji roja ku hûn hatine vî gundî, her êvar tu li ber şibakê, li ber fanosa min dikevî xefkê. Bêdengiya min a ku şerm tevlî bûbû, ew li gotina wê vegerandibû. Vê carê hinekî bi deng axivîbû. Tu meraq dikî, ev jinik her êvar fanos di dest de, gelo çima bi nav gund dikevê? Dîsa gotin ji min çênebû. Ez bi ser hevdu de qurmiçî bûm. Wê dewam kir. Diyar e, tu jineke gelekî ciwan î û li vê civatê gelek tiştên ku divê tu nas bikî hîna hene. Wê got, Ez rewşê, rewşa bî. Ji roja ku rêya Îpekê ji dêvla zilamê min ê şifêrê qemyonê şînêk bi ser min de şiyand, ez û lawê xwe bi tenê. Ev şeş sal in. Êvaran, piştî lawê min dikevê xew, fanosa min ji kolanên gund re bûye çira. Piştî gewriya xwe qurban kesereke kûr kişand û bi gotinên berz dewam kir. Xanim, beriya ku mêrên gund bidin devê deriyê min, divê ez xwe li civatan bigirim. Beriya ku tu felekan serên bigerînin û min bikin qehpika gund, ez mecbûr im êvaran ji malekê bikevim mala din. Gotinên ku dû hev kiribûn rêz, kerba wê hinekî şikandibû. Awira xwe di awira min de çikand û vê carê dengekî hêdî got, Xanim, ez jineke bî me. Ez mecbûr im her mala gund bikim mala xwe. Lê hîna tu pir ciwan î. Hîna ku di navê devê wê de bûbû giregira wê û li vên bedena wê ya qele weke pêlan tarî şeqitandibûn. Teqereqa şimka wê deng bi nav bêdengiya şevê xistibû. Awirên min jî dû rewşê, rewşa bî û fanosa ku her şev gundê Tiktarî ra dibû çira. Thank you.